Emerîka dibêje giringiya di navbera Tirkiye û Hêzên Sûriyeya Demokratîk e projeya şerê DAIŞê lawaz dike. Emerîka hewl dide ku asta gefan navbera her du hevalên xwe kêm bike. Wezîrê Berevaniya Emerîka Jim Mattis da zanîn ku Emerîka dê li ser sînorê Sûriye û Tirkiyê navendên çavdêriyê ava bike. Gelo rewşa sînorê di navbera Tirkî û Bakurê Sûriyê çawa ye? Rêxistinên mafê mirovan li Cezîrê dibêjin ku tenê di sala 2017 de 356 kesên sivîl ser destê cendirma Tirkiyeyê hatine kuştin. Hevseroka Komela Mafê Mirovan bang li civaka navneteweyî dike ku fişarê li Tirkî bikin da ku êrîşên artêşa Tirkî ser sivîlên Bakurê Sûriyeyê rawestîne. Hejmarê kesê hatin kuştin û birîndarkirin li ser sînor ji alî cendirmê dewleta Tirk de 356 insan di nav wa de jin û zarok jî hene. Zererê madî ku hatin tewsîqkirin 84 şikayet hatin. Darê ku hatin birîn li ser sînor 13,227 dar hat birîn. Li seranserî sînor, Tirkî dîwarek ava kiriye. Li gorî welatiyan got projeya dîwar ser xaka Sûrî ava bûye û gelek zeviyên gundên ser sînor ji xaka Sûrî hatine veqetandin. Di 2017 de erdê ku hat veqetandin ji erdê Sûriyê û dîwarê dewleta Tirkî ser sînor ava kir 27,000 donim û 633.1 donim ev hat veqetandin. Ev sînorê Bakurê Sûrî bi Tirkiyeyê re ye. Kameraya Dengê Amerîka berê xwe da bajarê Serê Kaniya Rojava ku ev bajar ser sînor bixwe ye. Ev taxa Meheta ye ya ku bi sînor ve ye. Welatiyên vê taxê çendîn caran li rastî guleyên artêşa Tirkiyeyê hatine. Ev Meheta ye. Meheta ye. Sînor çi qasî dûrî we ye? Sînor va ber me de ava ava sewame orta me û sewame hew hesin dîwar. Dîwarê agir bûn ji hewa dihatin xwar. Miza ji wiya lî dihatin ya ji hewa dihatin xwar. Me bi çavê xwe dît ha. Wexta hatin xwar. We çavê çend heb birîndar bû? We çavê ev keçika li vir birîndar bû û zarokek di dil algî û gelî birîndar bû. Li aliyekî din, li herêma gundên navbera Qamişlo û Amûdê jî gundên ser sînor li rastî guleyên artêşa Tirkiyeyê hatine. Hin ji van gundan niha vala bûne ji metirsiya kuştinê. Sedrêjehiya vê mehê gundê Xerabkortê yek ji van gundan e. Di rojên dawî de gundê Xerabkortê yê dikeve 5 kîlometr rojavayê bajarê Qamişloyê li rastî gule barana artêşa Tirkiyeyê hatiye û piraniya niştecihên vî gundî ji ber vê gule baranê ji gund derketine. Şukrî Enis xitiyareke gundê Xerabkortê ye. Ji dengê Amerîka da zanî ku gundê wan li rastî gule baranê tê. Ez ji Xerabkortê me. Ez Şikrî me. Şikrî mala Enisê me. Ez li Xerabkortê me. Em eskerê Tirk bela xwe me venake. Tifing berdan me ne rokê û ne dudwa û ne siya û ne çara ev belkî mehkê vî qesî vî karî. Di meha dawî de hejmara bûyerên li ser sînorê ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve diqewimin pir bûne. Hêzên Kurdî jî ji ber gefên dewleta Tirkiyeyê ketibûn amadebaşiyê de. Kobaniyê û Girê Spî jî li rastî êrîşa artêşa Tirkiyeyê hat. Ev yek bû sedema ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk şerê xwe bi rêgekî demkî li dijî DAIŞê li operasyona tunekirina terorê de rawestîne. Li gorî hin raporan ku Amerîka dest bi avakirina xalên çavdêriyê kirine li Kobaniyê û Girê Spî û ev proje wê berdewam bike heta bigên bajarên din mîna Qamişloyê û Amûdê.